Pêxember silavet Xwedê ser bin derdkeft çû Mînayê û derkeftineka gelek ya pîroz û li wêrê li def Cemretul Eqebe li wêrê rastiya. Hindek mirovit Xezrec ku ev ji Benî Necariya bûn ji Xalid pêxemberî sam ser bin demê hatine wêrê û bi serokatiya Es'ed û bin Zurara pêxemberî silam ser bin gaziya xwe bo wana ragihand. Û ew daxwaz kirin bo îslama pîroz. Quran bo wana xwend, ew jî gelekî guhdarî bo dikin. Û her wekî evan peyva gelek kartêkirina xwe li ser wana kir. Î'caza Qurana pîroz gelek kartêkirinê diketin. Lewa dilê wana berevê ronahiyê ve çûn. Û ezmanê wana bi heqiyê geriyan. Û digotî, Wallah ev e Rastî ye. Wallah ev ew pêxember e, ev ê ku ehlil kîtab behsî wî dikir û li ser destê wî dê vekirineka mezin hebîtin. Lewa riyê wana gelek keyf kete ser. Û her wekî ew ê dibêjin ev e bi me dergeheke vedibîtin ji dev Xwedê Teala îslama xwe radigehînin û dibêjin em hindek mirovîn Me xelkê xwe yê hêlay. Em ê ji Yethribê hatîn û em zanîn çi dijminkariya di navbera wan de. Çend şer û pêkdadan yê di navbera wan de heye. Daxwaza me ev e, ev ronahiya evrokê hildibîtin, dibîte cihê wêrê ku ev mirove hemî careka dî lê kom bine ve. Ji ber ku dibêjin em nabînîn ezîztirîn mirov wekî vî mirovî hebîtin, behsî pêxemberî silav li ser bin. Lewa ve destpêkê têkê bûn li Yethribê û demê ew zivrîne malê xwe ve û ew careka diyê gotinê pêxemberî silav li ser bin bo yê ku tu dibêjin û yê behsî wê hikmetê dikin û wê ronahiyê dikin û rondikê bi çavê wan de têne xar rondikê keyfê ne xweşiyeka rihêya bo wan ya çêbûy evana ê te wesifkirin hindî hind ya mezin bûye bo wana. Zivrîne ve Xudan îman, zivrîne ve yê dibêjin la îlahe îllallah lewa keyfeka mezin bo wana peyda dibîtin. Şirînahiya îmanê bo wana peyda dibîtin. Û yê dibêjine yek û du çend dînekê pirêz e. Çend mirovî pêş têxîtin û mirovî bilind ketin. Yethrib eva ku nûke dibêjine Medîne, dijminkariyeka geleka mezin ê di navbera Ereba û ciya de hebûye li wêrê. Di navbera eşîretê di wan de Ews û Xezreca de hebûye. Û êkî ji xwe piştrast nebûye, hemî dema lêkeftin bû, fewza bû, di nav bazarê di wana, ê di nav taxê di wana, Nav cihê şûl û çem û bîstanê wana de her yekê rastiyayî bû li ber yê dî ku tola xwe lê veketin. Û ev e ketine di nav wan de ev ê ji dev pêxemberî hatîn silavet li ser bin û ew Qur'ana wana ji ber kirî yê bo xelkekî dixwînin û kom komeyê mirova kom dikin û yê dibêjine wan ev e Muhammed e silavet Xwedê li ser bin bûye pêxemberê Xwedê. Ev ew e ku em bîne Xalid wî. Lewa Selma kiça Emroy ku ev e hevjîna Hîşamê kurê Ebdulmenafî bû ji Benî Necariya bi vî rengî digihiştine yek û du. Û bîra xelkî dihate ve. Û dê bîra me jî hête ve li helwîstê babê pêxemberî Ebdullay demê li destpêkê qesta Yethribê kirî û li wêrê nisax bûy. Û li wêrê mirî. Li mala Edî û Binu Necar. Û bîra wan tête ve wextê hişta ji biçîkatî pêxember silavet Xwedê ser bin deyka wî Amînayê biriye Yethribê û Mihemedê tîmê digel de bûye silavet Xwedê li ser bin wextê seredana qebrê Ebdulayê dikir. Hindek bîrhatin bûn xem gelek digel de hebû. Hindek bîrhatin bûn cihê xwe Ê di nav mêşkê wan de çêkiribû, kesek nebûye ewan roja ji bîr biketin. Xwedî Teala hindek sing vekirin bo îmanê. Welê hat ku dilê Ews û Xezreca bigehine êk û bine birayê êk ê di rêka Xwedî Teala de. Viyanê di navbera wan de bela vebîtin. û yê hewl den dînî belave bikin. Ev ê dawê pitir serkar bikin. Lewa cara duwê jî têne dev pêxemberî silavet Xwedê li ser bin her li Eqebe û tên soz û peymana dene pêxemberî silavet Xwedê li ser bin ser wefadariyê û ser êxistina dînê Xwedê Teala. Lewa navê Ensara ev ê ku pêxember serê xistî ku dibêjine Ensar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ku ev nave li ser hatiye gotin. Navekê gelekê bi qedr bûye çinkî wana izzeta Îslamê bilind kir û pêşê xist û xelk ji tariyatiyê îna di nav ronahiya Îslamê de û bûne xudan eqîdeka bi geleka berz û bilind. Bûne xudan pertokeka tijî ronahî ew Qur'ana ev rûket navbera me xira da. Îslam di nav Yethribê de belave bû. Hejmara wan zêde bû. Pêxemberî silavet li ser bin Mus'abê kurê Umeyrî firê kire di nav wan de. Here bi wana bax ve û bi wana Qur'anê bixwîne. Çinkî şêwazê Mus'abî gelek bi axivnê can bû û dengî bi Qur'anê gelekî kartêker bû û wan jî pêşwazî lê kir û keyf pê hat û rêkê hîdayetê vebûn. Û jiyareka geleka êmin li Yethribê peyda bû. Di bey'a du mehekê de ku bi demê Xwedê Teala ruxset daye pêxemberî silav ser bin ji vê rê ve bişên berevanî ji xwe bikin. Ser hindê ku gelek zulm û sitema li wan tête kirin. Çend mawekê dirêj pê ve çû, şinîka Xwedê Teala vê ruxsetê didetê. Lewa û hatin Soz û peyman dane pêxemberî û gote pêxemberî silam ser bin em di digel te de bîn her tiştekê tu ji me daxwaz bikey ku Ubadê kurê Samidê digel wan de bû. Bêjîtin me soz û peyman dane pêxemberî silam ser bin ser guhdariyê ser wêrê ku em di xweşî û nexweşiya de li gel pêxemberî bîn silav li ser bin û em heqiyê bîjîn em li kî ve bîn û em netirsîn şilûmeya lûmekêra hindî lûmey me bikin. Piştî evê soz û peymana he, Pêxemberî sam ser bin daxwaz ji hevalên xwe kir ew ê di nav Mekehê de ku ew jî hêdî hêdî bi derkevin û mişextbûnê bikin çin ev birayet xwe ensar rabigihin û gote wana herin Xwedê Teala bo hewe cihekê berhev kirî Hindek birayet bo hewe berhev bûyn, hindek malet ê min yê di bo hewe berhev bûyn. Hindî hind ew di giriftariyeka mezin de bûn. Hindî hind sitemeka dijwar lê dihate kirin. Pêxember samse bin itmînte li Mekehê û pêxemberî çaverêy ruxseta Xwedê Teala ye ku Xwedê Teala ruxsetê bide wî heta ew jî derdikevîtin. Lewa wana dest pê kir. Ji Mekehê berev Medînê ve çûn. Her Qureyşî û mezinê wana û dîvelankê wana berdewam in ser kerba xwe, ser înada xwe, ser sitema xwe, ser dijminahiya xwe derheqa bi Sirmana de. Lewa wan dest pê kir ku şereke meztir li gel pêxemberî bikin silavet Xwedê li ser bin, Piştî ku hîsara wan dana ser, ewî jî gelek li ser negirt. Wextê wana zanî ku Ews û Xezreca jî dê piştevaniyê li pêxemberî kin, dê guhdarî kin di xweşî û nexweşiya de wekî dîna lê hatin û dijminkariya wan gelekî bi hêztir lê hat û rastiyan di her rêkekê de her bisilmanekê bibînin viya bîtin hîn hewl biden bûne hêlana wana. û ev heq de kire dilê di biçîka de, kire dilê di jina de û kirêt di axiftin û diayet di kirêt li ser wana belavet kirin nav xelkekî de xelkek jî hindek cara bo van tiştayê guhdar bûye. Lewa bûne cihê wêrê ku ew giringiyê bidene hêza xwe û bidene malê xwe û bidene hejmara xwe lewa roj bo rojê pitir kerba wan zêde bû. Ebû Selme el-Mexzûmî ji Hebeşê têtin. Dilê wî bi Mekehê ve girêdaye û dilê wî yê li gel Beytul Etîq ew mala pîroz ew a Xwedê Teala dana ser riyê erdî. Yê hatî xerîbiyeka vê û ewî zanî ku. Hindek geştine pêxemberî selam ser bin ji ensara ji Yethribê. Belê di vêrê de dijminkariya pêxemberî ê erdê pêxember lê bûy gelek ya mezin e. Wê reftarê li gel pêxemberî dikin her wekî ne xelkê vî miletî, her wekî ji miletekê dî ew hevalit xwe hatîn. Lewa bi hemî renga dîayetê dikirêt dîv pêxemberî vedinan silavet xwe dil ser bin. Ew yê dibêjte xwe ma ne heqê pêxember ye. Ma pêxember jî samse bin ne kurê vê axê ye ku li vî cihî bijîtin û bi şêtin gaziya xwe balava ketin û dergeh lê neyê negirtin. Lewa nav dilê wî ji da weko ronahî peyda dibîtin. Belê ev her berdewam in ser dijmin kariya xwe û hemî rêk lê girtin. Ebû Seleme dibêjte hevjîna xwe. Darabîn em jî li dîf wê biçîne û pêxemberî ferman lê kirî silav ser bin. Da em jî biçîne Yesribê. Me li wêrê birayê teyn. Me li wêrê piştevanê teyn. Dê beravanî ji me ken. Ummu Seleme radbîtin kurê xwe radiketin û pêk ve xwe berhev dikin digel hevjînê xwe da biçin. Belê ketine di wextekê gelekê bertengav da demê hindeka zanî ji mirovê di zelamê jî û ji mirovê di jinê jî ev e dê derkevin û dê gehine pêxemberî selam ser bin heval pêxemberî li Medînê. Lew her du hatin û rastiyan li rêka wan de kir wekû zalgehek yan seyterekê dana û ev mirove ma heybetî nizanîtin di çi li wana ketin û dibêjte wana rêkê bidene me da em biçîn çi renga rêk nedayê. Deyka Seleme ya dibêjte wana ve hevjînê min e. Ez hez dikim ez digel de biçim. Ewan jî hevsarê girtî yê dewarê wana û yê dibêjte wana ebe tu naçî. Mirovêt Ummu Seleme nahêlin biçîtin. Û kur her êkkî ji rexê xwe vê girtî. Mirovêt zalamî ku dibêjin eveyê me û yê dijînê dibêjin eveyê me heta ku destê wî ji qoqilkê îna derê û ji biçîka tê. Û bab hostayê dibînîtin û xema wî ya giran dibîtin û dilê wî disojîtin. Belê ev e ji wê mastir e ku guhdariya pêxemberî biket silavê xwe li ser bin. Lew Ebû Seleme bi tenê çîtin nehêla dayika Selemeyê biçîtin. Çû bi dilekê şikestî. Piştî ku dilê di van mirova pitir reqatî ketiye di nav de û bi vî rengî diçîtin. Ummu Seleme her rû de derkevîte cihekî ku ku ev nave li ser bû El Ebteh da çite wêrê û sehkete rêka Yethribê û da rondkayîn te xwarê. Her rû şûlê wê eve bû. Ebet ev mirove de di ber re ên û çin dilê tu wana nerm nedibûn. Çinkî li destpêkê mirovê stemkar û heta nûke şûlê wan eve bûye ku eyalî û dey baba jêk ve bikin her hindeka bene erdekî li we di vî serûberî daman. Heta rojekê zalamek ji kur mamet wê bînîtin wisa Hîna dibêjte hindeka boçîn rêkê nadene vê jinê. Her roj hînê dibînin giriya wê û titin li vî cihî ti rast têtin. Îna tu wextî de gotê her ev zalamê xwe re bigihe bes kesek li gel te nayêtin. Û rêk jî rêka 400 kîlometra ye. Ji Mekkeyê heta Medînê. Kurê wê davê û gotê here ji wêrê ve tu ca bi keyfa xwe. Evê jina bi sebir Çunkî van jina jî pişikdarî hebû, di gaziya pêxemberî de silavet Xwedê ser bin û di bêbar nebûyne û qîmeteka mezin hebûye, radbîtin bo Xwedê direvîtin, Fefirru ilallah, û li bin parastina Xwedê Teala ve diçîtin. Ya derdikevîtin, ya dehmen paqij, ya Xwedan dîn, da ji van mirova dîrkevîtin, ev ê dilê wana û mêlakê wana hişk bûn. Ê di rêkê de Usmanê kurê Telheyî dibînîtin. Usmanê kurê Telheyî xwedanê kilîlkê di Ke'bê ye. Demê wisa dîtî, îna dibiştê kiça Ebî Umeyey tu dê kî ve çî? Îna gotê ez diçime dev zalamê xwe. Ev e salek e ez ê ji zalamê min dîrê xistîm. Baş e kesek di gel te de nîne? Ew ya dibêjtê belê Xwedê Teala di gel min de û ev e kurê min jî di gel min de. Û Xwedê Teala dê me stare ketin. Îna Usman Xudan xîret bû, îna gotê wellahî ez te nahêlim tu bi tenê biçî. Her çend dengê bisurman jî nebû, bes mirovê bi xîret, mirovê di Xudan rewişt, li hemî cîha û li hemî wexta yêt heyn. Lewa serê dewarê digirîtin û beref Medînê vedibetin. Heta Umu Seleme behsî wî diketin. Bîşin wextê ku diviya dewarê me bi nexiyêtin, da çît xwe deta rexekî heta ez ji dewarê dihatime xwar. Û ebed li minet zivrî heta gihandiye destpêka Medînê û di wîrê de Ebû Selemeyê zanî ev e hevjîna wî ya têtin û kurê wî di gel de lewa beref wan veçîtin û bi xerîbiyeka geleka mezin û kurê xwe jî werdigirîtin dete ber singê xwe û pêve maçî diketin û şukura Xwedê Teala diketin ku careka dî Xwedê Teala ew lê kom kirine ve di bin ê minahiyê ve. Ev Ebdullahê kurê Cehşî ye, mirovekî kore ye. Çav nînin. Evî tawaf li Ke'bê dikir, bêyekî wî bîn tobetin. Ka çawa hindek hene, wextê qesta mizgeftê dikin bêyek destê wan bigirîtin. Fer'e ku kiça Ebî Sufyan ye li dev wî bû. Demê roj li wan helatî berê rojhelatnê, Ew jî derdikevin. Îne Ebû Sufyan wextê çûye mala kiça xwe û zanê kiça wî jî gihişte pêxemberî, îna yek car bo wî nexweş bû. Wekî dîna lê hat û tête def kenkene û mezina û dibêjine wan sohbet me tirsiya wê gelek lê hat. Viya bîtin em Qureyşî kom bîn ser re'yeka bi tenê û me çav li hevalet Muhemmedî hebîtin. Ew ê li dîfî dikevin. Viya bîtin rêkê li bêne girtin û nehêlin derkevin. Yê derdikevin çine Yesribê û hêza wan li wêra mezin bîtin. Ev e dibîte metirsî ser Qureyşiya, ser bazirganiya wan, ser berjewendiyêt wan a. Lewa wan çavêt xwe vekirin û rêk lê girtin. Emmarê kurê Yasirî, Bîlalê kurê Rebahî, Se'ed bin Ebî Weqas ev e bi nihênî ve derdikevin kitkite û kesekê bi wan nehesiya. Umerê kurê Xetabî ewî jî xwe berhev kir û berî hingî Hîşamê kurê Asî û Eyaş ev e ku bi hindek rêka derê xistîne bes bi metirsiyeka geleka mezin. Umer tuneyê tîtin, şîrî wî di ber re û xencera wî, û tîr û kovana wî ya desta da û yê têtin û gelek şanazî yê berev Ke'bê ve çîtin û hemî zalamet wan kenkenêt wana li wêrêt rastiyayî ne. Çunkî di wî wextî de mesela eşîretiyê gelek dewrê xwe hebû. Îna Umer çû heft tewaf li dûr berî kirin. Ew ê di ku yê dirist yê di ev rûke jî têne kirin. Û paşinkî hat pişt meqam û Îbrahîm silavet Xwedê li ser bin du ruk'et sinet kirin. Pêxember silav ser bin li heremê yê rêniştiye. Ew e û Ebû Bekir û Eliyê kurê Ebî Talibî. Yê seht kene Umerî û di dil yek bû wana çêbû ku ew tiştekî li Umerî bikin ev rûke. Çinkî hemî çavê xezebê seht kenê. Belê Umer singekê tijî îman û bi cur'eteka geleka bi hêz û bi ronahiya îmanê. Yê di wan de te diyarekirin ku her wekî bi aşkirayî di derkevîtin. Lewa Umerî yê di ben wan re çîtin. Kit kite yê dibêjte wana. Yê dibêjte wana her êkê bi vêtin deykayî pê bêjîtin. Her êkê bi vêtin eyalê xwe bikete yêtîm. Hevjîna xwe bikete bî jin. Pêl te bê zelam, bila kerem kete vê nihalê. Û Umer yê çîtin gelekê bi cur'et û kesek nêl dîfî bikevîtin. Pêxemberê Xwedê silav li ser bin roj bo rojê ku ronahiya rêyê wî ya geş dibîtin, ronahiya gaziya wî ya geş dibîtin û dibêjin ev e destpêkê di xêrê ne ku her wekî wan hest bi serkeftineka mezin kir. Eger ev rûke, ev hejmara Qureyşiya neşên beramberiya zalamekî bikin, neşên beramberiya Umerî bikin, padêya çawa bîtin, eger komêt mirova bine xudan îman, kî dil ber singê wan girîtin. Di virê de wextê dayika Eyaşî zanî ku Eyaşî derkeftî û ev e ku Benî Mexzûmî bûn. Eşîreteka bi nav û deng bûn gelek. Îna deykayî gotî. Ne ez xwim, ne ez êdî vedixwim, ne ez çime dixanî ve dilber heta vê bim, heta Eyaş bo min zivirê te ve. Eyaş kurê wê biçîk bû û gelek hez jê dikir. Wextê Ebû Cehelî gulê bûy, îna Ebû Cehelî gote xelkê xwe wellahî ev e kêmatiye, wellahî ev e şermizariye, ka hindek zalan bila li gel min bên, da qesta Medînê bikeyn, da careka dî yê xwe bi zivirîne ve, çawa digehîte wana? Ma eyb nîne û kêmatî nîne bo me, şinîka êkê me, cihêlekê me bigehîte Muhemmedî û hevalit wî bigehîte wana? Lew Ebû Cehel li gel bira wî Harisê birayê Eyaşî têne di Medînê de û uslûbekê yanî dilşikestî li gel taxivin. Dibêjinê dayika te ne zira li ser xwe kirî. Ne serê xwe şet ket, ne diçîte ber sîberê, ne dixwt ne vedixwtin heta tu neyê mal. Welê kir ku dilê wî nerm bîtin. Îna Bawir jê kir. Gote Umerî ez çi bikem? Umerî gotê neçe. Evana bes şer bo te divêtin. Eyaşî gotê ma ne baş e mirov başiyê li gel dayika xwe biket û hindek malê min jê mal wêrê yanî hindek hêcet bi xwe girtin. Îna Umerî gotê di gel wan de neçe. Îna Eyaşî gotê ne ez hez kem ez biçim. Umerî gotê dê her çî gotê belê. Gotê eve hiştira min di gel xwe de be. Û eger tu li ser pişta wê bî naçem yêtin. Yani her gaveka te zanê ve di stemekê li te ken tu dişêyî bi zivriya ve û ew neşên te bi rastînin. Îna di rêkê de Ebû Cehilî gazî kirê biraza gotê belê gotê bo çî dewarê xwe nade ev min? Ya min ya bê serûber bû ez ti pê ve wastiyam. Îna wisa dibîn tu neve Ebû Cehil ew vê bide te vê îna davê. Wextê davê û şiyan ku nixiyêtin bête xwarê, wextê hatê re'sen eyaş girê da sehke mirovêt hîleker û stemkar û yê dibê bawer. Dest û pêt wî ji pişt ve girê dan û havête ser pişta dewarî û çûne di nav xelkê Mekehê da, gote xelkê Mekehê sehkenê, Aha Muhemed vê digel hevalê te ve dadiket. Aha wisa dibet rezîl diket û girê didetin û vê tînte serê wana. Û Ebû Cehelî dest pê kir û ew ezab da. Û li ber germatiya rojê yê celde didetin. Yê dibêjtê tu şerm nakey tu eyb nakey. Em xudan hêz û xudan şiyan şinika çî digehiye komeka mirova yê dikêm yê di kesê xwe ne tu digehiya wana û emîn kesekê dî ne. Û dayika te sînd xwarê ku dayika te ya gotî ez gerdana wî aza nakim heta ew careka dî dizivrê te ve. Bele Eyaş ji dînê xwe nezivrê. Ji gaziya xwe nezivrê. Êne Eyaş li gel Hîşamê kurê Asî ev herduke girê dan û birin havitine di kavilekî ve ev kavile yê bê ban bû. Roj çûn heta deng û baz geştine pêxemberî samsebin. Îna pêxemberî gotî kî dê bo min Eyaşî û Hîşamî zivirîntin. Welîdê kurê Welîdî gotî Ez ya pêxemberê Xwedê. Îna Welîd radbî derdkevîtin û bi rengekê berzew li ber dîwara heta sehketê ku jinek ya zadî bo wan adibetin bi cihê wan ket. Û zanê ev her du ketkirîne di zîndanekê de bes ban nîne. Demê bûye şev ev Welîde çîtin di ser dîwarê re û qeydê di wan zincîrê di wan vediketin û wana tînte dev pêxemberî selavet Xwedê li ser bin. Lewa heyf ser vê veçûn ser bey'a du mehekê da pêxemberî û bi sirman hûsayê derdikevin ji Mekehê tenê hijmareka kêm man. Ew man ew ê neşêm derkevin yani di muewiq bin an di sax bin û pêxemberê Xwedê man selavet Xwedê li ser bin û hevalê wî yê mezin Ebû Bekir man. Bes pêxember selam ser bin çinkî tiştî li dev xwe naketin viya bîtin Xwedê Teala ruxsetê bidetê. Lewa wextê hatiye dev Ebû Bekirî Ebû Bekir dibêjte pêxemberî ma kengî em diçîn pêxember dibêjtê selam ser bin carê tu lezî neke. Belkî tu biye heval. Tu di gel min de bî, gel min de bî. Wextê we gotî, rî Ebû Bekirî gelek geç bû û Ebû Bekir jî her ev temaye hebû nederdiket, di hemû her gel pêxemberî bî silav li ser bin, lewa wextê pêxemberî gotiyê, Xwedê Teala ruxset da, tu di gel min de bî em pêk ve bi derkevîn û bi çavê tu rondik û bi keyfeka geleka mezin û herê dibêjte pêxemberî. Ez dê hevalê te bim, ez dê hevalê te bim, dê digel te de bim. Pêxember dibêjtê, Silavê Xwedê ser bin, tu dê digel min de bî. Û anihiya Xwedê Teala eger xeleka bêtin, dê li ser vê çendê rastîn derkeftina Pêxemberî Samse bin digel Ebûbekirî û Ew rîdanê di gel wan de dê peyda bin. Di vê de her wekî muşrikî hest bi metirsiyeke mezin dikin. Ji ber ku dibînin Pêxemberî selam ser bin bara pitir hevalê xwe firê kirine Yethribê û wan ya xwe berhev kirî û yê çûyn gelek ji wana eyal û hevjînê xwe û malê xwe digel xwe dayê dibirîn. Malê xwe jî digel xwe dan dekayê birî. Û pêşwazî ji layê Ews û Xezreca bi rengekê ciwan yê lê hatiye kirin. Hêza Busirmana zêde bû û kesek nizanîtin Dê çi lê êtin? Ev e pêxemberê Xwedê ye silavet li ser bin pê tivî ew jî bi derkevîtin. Lewa her wekî ew yê dibêjne yê ku du viya bîtin dergeh li wî bê negirtin. Madem hemî derkeftin hindî ew nederkevîtin her dê bo me baş bîtin. Bes her gava ka ew jî derkeft vî wextî Dê cihê Mekehê di navbera qebîlê dî de û eşîrê dî de deyînte xwarê. Çînkî Mekeh cihê bazirganiya xirab bigve. Her bigire ji Yemenê û Şamê. Û paşinkî di berê xelkî ji Mekehê ête girtin, dê berê xelkî kevîte Yethribê, dê çine wêrê bo karê di bazirganî. Lewa bi metirsîtirîn rîniştin peyda dibîtin. Ev e ku li cihekî digotê darûn nediwe. Ev rîniştine geleka bi metirsî bû, niwabêt hemî eşîreta û ew kesêt ku bi karê dijminkarî radibin hemî tê de lê hazir bûne. Da ev e danûstandinekê di gelê ku dida bikin li ser pêxemberî silav di ser bin kanê di çilêkên hêştane derkeftî. Îna hindek ji wana gotî. Viya bîtin em tiştekî hasim bikeyn û me haş xwe hebîtin eve ji destê me nederkevîtin. Hindeka gotî gelek ya baş e em zincîr bikeyn yan pavêjine di jorekê de û dergeha lê bigirîn. Hindekê dî gote wan rengê paşinkê eve bi derkevîtin. Û hevalîtî bizanin paşinkî diya nexweş bîtin. Hindekê dî gotî ya baş eve ye em hema nehêlî nefî bikin ji welatê xwe bi der bêxîn, ji Mekehê bi der bêxîn. Kî ve biçîtin bila wê ve biçîtin. Îna hindekê dî bersiv da û bersivêt wan jî dan pêdaneka mezin ya tê de hey. Gotî çawa dihêlin biçîtin. Hîn dizanin axifna wî çend şirîn e û çend cihê xwe di nav dilî de diketin û di eqilî de diketin û dilê zalama dikirîtin û kartêkirinê li mirova diketin. Çi erdê ve biçîtê dê hevala lê zêde ketin, piştevana dê lê zêde ketin. Paşinkî dê bi her bûme xirabî zivirê te ve. Lewa eve jî ne xweş rêk e. Ebû Cehel ê dibêjte wana. Eger hîn dê bi re'ya min ken. Ji her eşîretekê cihêlekî lê kom bikeyn. Ew cihêlet xwîngerm bînin wana kom bikeyn û ew biçin li ber derê mala wî hazir bin û hemî pêk ve bi êk şîr wekî dibêjin hemî bi êk zarbe şerexê xwe vebidanî tê û vî wextê dê hête kuştin eger hate kuştin em jî dê bêhna xwe vedeyn û ev ew rêniştin bû ew rêniştina iblîs yan şeytan wekû şeytan lê hazir bûy ser rengê mirovekî. Ebû Cehel yê şwî werdigirîtin. Lewa ê dibêjtin dê xwînayî belave bîtin ê di nav hejmareka eşîreta de. Paşinkê Benû Ebdilmenaf neşên şerê hemî eşîreta bikin. Îna hindeka gotî, Ha eve xweş re'ye û eve dê gelek cihê xwe girîtin. Û eve dê arîşa me çareser ketin, çunkî ev em dibêjin him hindek cihêlê xwîngerm bûn û tiştek bû ne destê me da bû, eve hate kirin. Eve zivirîne ve û gelekê di ber hev in ew tiştê wana gotî ku bête kirin û ji dîr ve yê çavdêriyê lê dikin. Di rastiyayî ne û dengûbasê bo çin kanê di çawa bîtin. Belê di hindek wexta da ku bîjin hemî dema piştevaniya Xwedê Teala heyî. Bes hindek wextê teyn viya bîtin bîte mucîze bo pêxemberî selam ser bin. Lewa Cibrîl aleyhîsselam hat û deng û basê di esmana bo înan û gotê serober eve ye lewa viya bîtin tu ev şeve nemînîye li ser cihê xwe. Ayşe dibêjtin em ê rêniştî bûyn li mala Ebû Bekirî ku Ebû Bekir babê Ayşe ye. Demê nîvro ye got me dît pêxemberê Xwedê samse bin yê têtin û ser û çavê wî pêçayne. Îna got Ebû Bekirî gotî ê di vê saetê de nayetin îlla şûlekê gelekî giringî heye. Çunkî tehre ye, dinya gelek ya germ e, kes vî wextî naderkevîtin. Îna Ebû Bekirî gotî, Em gorî te bîn ya pêxemberê Xwedê, ev e çi ye ku tu di vê saetê de di vî wextî de hatî îlla te şûlekî heye. Îna pêxemberî samse bin, çunkî hemî şûlê di xwe piştiyarbûnî dikirin. Gotî ka ew ê li defte bila bi derkevin, Da bi şên bo te tiştekî bêjim. Îna Ebû Bekirî gotî ew jî her yê di malê ne, Aîşe û Esma ne. Îna pêxemberî samse min gotê bo me ruxsat yê hatiye dan ku em derkevîn. Û di vêrê de Ebû Bekir dibiştê ez dê hevalê te bim ya pêxemberê Xwedê. Pêxember dibiştê belê tu dê hevalê min bî di vê derkeftinê de. Dinya beref mexreb veçû û perdê tariyatiyê li ser Mekkehê de têne xwarê û hemî xelkê qesta malê xwe dikin, malê xwe dikin û bêdengiyek ya tuman bîtin îlla bi tenê axiftinit serkirdêt Qureyşiya nebin ev ê tikowana pîlan danayn bo hindê ku pêxember samsemin ev şeve de nemînîtin. Hekemê kurê bin Ebîl Asî û Uqbe bin Ebî Muîd û Nedr bin Haris û Umeyy bin Xelef û Ebû Leheb û Ebû Cehel ev hemyaya xwe berhev kirî û hemî çaverê ne ka di çi rêdan peyda bîtin. Ku li berê spêdê viya bîtin pêxember bête kuştin silavet xwe li ser pêxemberî bin. Pêxemberî Samsemê gote Elî Tu dê li ser nivînkêt min nivî, nav cihêt min de û tu dê ebayê min bi ser xwe dadey û yê piştrast be çil te nayêtin. Pêxember selam ser min derdikevîtin. Her çend e berdergeh yê tijî bûy. Ew cihêl hemiyê tatîn û hemiyê hazir bûyn û herêkî şîrekê di nav desta da Pêxemberî selam ser min komeka axê rakir û havête serê wana Ser serê wan û yê gotina Xwedê Teala dixwînîtin. Wecealna min beyni eydîhim sedden we min xelfihim sedden feexşeynahum fehum la yubsirun. Eve ye mucîza Xwedê Teala, piştevaniya Xwedê Teala. Ku her wekî tiştekî ketiye ber çavê wana, Ew pêxemberî nabînin bi çi renga. Lewa zalamek nemaye li wara, cihêlek nemaye îlla tijî ser serê wî toz û axê dibûn. Û pêxember silavet xwe li ser bin qesta mala Ebû Bekirî diketin û dibişte Ebû Bekirî da bi derkevîn. Çavê wan jî herî lê ew dem bêtin ew demê ku ew dê qesta jor ken. Lewa ew wisa dan ku wan dorpêçeka mezin yan ku muhasareka mezin hîsarek ya danaye ser mala pêxemberî silavet xwe li ser bin. Bele wisa diyar e dê ev şikestineka mezin dest xwe veynin. Demê mirovekî gotiye wana hîn li hîvya çi ne? Îna gotî em ê li hîvya hindê biçîn Muhemmedî bikujîn û da xelkek vê cebêhna xwe vedetin. Îna hindek ji her wî mirovî gote wana. Xusaretî û paşvebûn bo hewe bîten. Wellahî yê di ber hewe re borî û tijî li ser serê hewe ax jê kirîn. Ma hewe nedîtiye? Îne wan gotî wellahî me nedîtiye. Û şinîka seht kene pirçit xwe yê dat qutin ku toza bi nav de tête xwarê. Bi jor dikevin seht kenê mirovekê di nav cihê pêxemberî de yê nivistiye seht kenê ku ev e Îmam Elî ye. Ewana destpêkê digot te ku do çunkî eba li ser bû, wellahî ne ev e Muhammed yê nivistiye û nederketiye. Silavet xwe li ser pêxemberî bin. Belê heta rakiriye ve seht kenê ev e Îmam Elî ye û ne pêxember e. Şîrê wana saratê ketê û ji desta ketin û bêzewqiyeka mezin ew girtin. Ew tiştê wana diviya, ew tiştê mezinê wana jê diviya ku viya bîtin ev gaziye nemînîtin, ev de'we nemînîtin, ev mirove bi çi renga nemînîtin, ev rûkeş destê wana derkeft û berfirehtir lê hat û gelek meztir lê hat. Li we berîka roj bi helêtin. Ku berîka fecrê ye, Pêxember silav Xwedê ser bin digel Ebû Bekirî derdikevîtin û pêxemberê xatir xast nêj Ke'bê diketin û Ke'be li gel dev pêxemberî gelek yeşirîn bû. Xatir xast nêj Safa û Merwayê diketin û dewrûberê wana û yê lê dizivrîtin û yê dibêjtê wellahî Tu xweştivîtirîn erdî bo Xwedê Teala û tu xweştivîtirîn erdî bo min. Wellahî eger xelkê min ez nederê xistba me, çi cer ez nederdiketim. Çunkî eve pêxemberê Xwedê ye, viyan ya bo wî erdî hey, viyan ya bo wî miletî hey, ew miletê têda bûy. Pêxemberê Xwedê silamte bin yê derdikevîtin û yê beref Yemenê ve çîtin. Ne beref Medînê ve neçû. Çunkî dizanî mucrimê wana yan xirabê wana dê di vê rêkê de zîka wan ragihin. Ebû Bekir yê digel pêxemberî de silavet Xwedê li ser bin. Car yê li ber singî pêxemberî çîtin. Car jî li pişt pêxemberî têtin. Car jî xwe didete rexê rastê. Carî xwe didete rexê çepê. Pêxemberî pisyar jê kir silavet Xwedê li ser pêxemberî bin. Gotî ya Ebû Bekir boç tu hotke he? Îne gotiya pêxemberê Xwedê ez tirsim di van rêka de hindek resat hebin yan ew ê tîra tavêjin yan tîr û kovana tavêjin ê di van ciha de hebin. Bi cem min divêt hindek car ez li pişt te bim eger tîrek hat daf min bikevîtin û ez xwe deme ber singê te eger wî rexê jî bîtin daf min bikevîtin û ez xwe deme rexê te yê rastê û yê çepê Her damayê êmin bim. Pêxember silavet Xwedê li ser bin hindek cara ser tilê pêt xwe bi rê ve çîtin. Her bi hindê ku de şîn pêt wana li hindek erda berze bibin. Heta digehine şikeftekê, şikefta Thewr ku evel çiyayekî ev çiyaya yê hişke û yê reqe û gelekî zivr e. Ku çiyayekê çendê bi zehmet bûye û çendê dirêj bûye. Wextê mirovek çîtin li binê wan çiya rast çîtin seht kete serê wan çiya, hizir diketin gelekê nêzîk e. Bes wextê didete rêkê, rêkeka geleka dirêj e, geleka bi zehmet e, îhtîmal e ev rûke wekî dereca jî dilê kirîn, di wî wextê de ev derece jî nebûyne û serkeftin geleka bi zehmet bûye. Li wa pêxemberê Xwedê samsel bin yê digehî te şikeftê û pêt pêxemberî hemiyê peq peq bûyn û xwîna pê de tête xwarê. Ebû Bekirî nehêla pêxember êkser pişte jûr ve. Îna gotê ez dê berî ka te çim. Eger tiştek tê vehebîtin wekû marekî, dîpişkekî, tiştekî da ez yê destpêkê bim. Eve ne mirovê xwe gorî Dînê Xwedê Teala dikin. Mirovê xwe gorî wan gazîkera dikin. Ev ê rêka Xwedê Teala ê di nav mirova de balave dikin. Lew Ebû Bekir çîte di jor de û paqiş diketin û hemî cîha êmin diketin xwe şikefteka biçûk ya gelek. Û paşinkî pêxember bi jor dikevî silav xwe li ser bin. Ebu Bekir seht ketib bêt pêxemberî xirb carekê xwînin. Gelekî bi xem dikevîtin. Û dibêjin eve pêxemberê Xwedê ye. Bi vî rengî ku min şextbûnê diketin Mekke hêla û di rêka Xwedê Teala re yî derdikevîtin. Belê her tiştek di rêka Xwedê de bo mirovî gelek bi sanayî dêxitin jiyarê. Madem ev mirove hene îlle serkeftin jî dê bi dîfirayêtin. Bişint wextekî de ku ew tiraşkê li ber dergehê şikeftê her wekî takê tu wê hatine xarê. Û dîsa tevnepîrkê tevnê xwe çêkir û kotira hêlîna xwe çêkir û bi vî rengî Pêxember sante bin digel Ebû Bekirî itmînne dijor da. Wextê seht ketê evan hemî tişta Dê berevaniyê ken. Bigire tevnepîrk bi tevnê xwe, ew tiraşkê hatine xwarê, ew kotirê ku wan hêlînê xwe çêkirîn, lewa kesek nizanîtin Xwedê Teala çend leşkerê peyda kirî. Wema ya'lemu cunudu rabbike illa huwe we inne cundena lehumul galibun. Her ew dê serkeftî bin. Tiştekê kêm bes Xwedê Teala Dê serkeftineka mezin pênîtin. Min ê tevne tevnepîrkê sisttirîn tişt e yan xavtirîn tişt e, naziktirîn tişt e, bes Xwedê Teala dawet pê serê xist. Çimkî muşrika wextê zanî pêxemberê derkeftî û kenkenê wana zanî derkeftî gelek dîsa aciz bin û xema wan gelek mezin bîtin û dîsa wekî dîna lê tên û yê dibêjin viya bîtin ev mirove careka dî bête zivirandin ve. Hindek ji wana çûne mala Ebû Bekirî. Dergehê mala Ebû Bekirî quta Esma derdikevîtin ku ev Ebû Cehel çûbû. Bişte ka babê te? Bişte ez nizanim. Babê te kî ve çûye? Bişte wallah ez nizanim. Ebû Cehelî destê xwe rakir û şeqeka geleka bi hêl dana Esmayê. Ka çawa eqlê Ebû Cehelî nema di serî de wisa guhar kir wê jî ji guhar firandin. Û bi vî rengî bi çavê gelekê aciz û bi înateka mezin radibî çîte te favalit xwe û dibêjte wana zîka rîniştineka tari'a bi lez bête kirin. Û tirîn nexarê û dîv de îlana hindê dikin yan hindê radigehînin ku ne fîramek çêbîtin. Viya bîtin hemî bi derkevin hingê birîn nexarê heta Muhemmedî silav ser bin û digel Ebû Bekirî diînin. Û hemî ciha viya bîtin wekû kemîna bêne danan. Û her êkê bo me bînîtin dê diyariyeka geleka mezin hebîtin. Çi wana sax bînîtin û yan wana mirî bînîtin. Nek me ferq nîne. 100 hêştir dê bûyî bin. Ku ev e ya mezin bû dû wextî de gelek. Lewa dest pê kir û derkeftin evêt ku dîvelang û tama bû dinyayê û çavê wan yê tiştekî wisa bes êk tiştekî bêştê da karekî wisa li beramber hindek dinyayê ra pê rabîtin. Lewayê çin û hemî ciha û hemî nihala heta ku digehne ber derê şikeftê. Wextê digehne ber derê şikeftê Ebû Bekirî hajê heye ku yê tên û yê berev şikeftê ve tên. Di vêrê de Ebû Bekir gelekê bi xem dikevîtin û yê aciz dibîtin û ew wisa tê digehîtin ku ev e du mahîka wan e. Du mirov nê şikeftekê de û ev e bi deha mirov hatin dewr û berê wana girtin. Îne Ebû Bekirî rondik înane xwarê û kire girî. Wextê Pêxember sam dişi boş dike girî bişti ya Resulallah wallahî ez bi xwe nakeme girî. Çimkî ez mirovekim ez dê çim bes ez ê bo gaziyeka mezin bo dawekê dikeme girî. Eger tu çûyî. Îna di vêrê de Pêxemberî sam ser bin ew axiftina ku neête jibîrkirin, ew axiftina viya bîtin hemî gava li dev me xira hebîtin, wextê dibîştê bi xem nekeve, Înnallahe me'ana, Xwedê li gel me. Ebû Bekirî serê xwe bilind kir, sehtketê pêtûwana. Li ber derê şikeftê diyar bûn. Û hêdî ka dibêjta pêxemberê Xwedê, Eger êk ji wana xwe bi çemîn te qeytanka pêlava xwe, dê me bînin. Îna pêxemberî samse bin gotê Ebûbekir, Tu çi hizir dikey bo dua Xwedê Teala digel wan dayê siyê bîtin. Îna di vêrê de weko rehetiyekê Ebûbekir girt û hêviyeka baş li dev peyda bû. Di vêrê de ev mirove wextê seht kenê ev e tevnê wekî xwe ye. Nîşaneka wisa nîne ku êk çi bîte di jor ve lewa serê xwe çemînin û diçin. Ev e mucîzeka mezin bû ku Xwedê Teala daye pêxemberê xwe çimkî di navbera pêxemberê sasebin û van mirova Tenê tevnê tevnepîrkê mabû. Ebû Cehel gelekî hesib şikestineka mezin diketin û gelekî têt û çîtin û yê dibêjt vêt em nerîn nexwarê heta em Muhemmedî bi heval ve negirîn silavet Xwedê ser bin. Pêxember digel Ebû Bekirî de sê şeva dimîne nav şikeftê de. Di virê de Ebdullah ku Rebî Bekirî kuşta Cihêl bû, demê dibû tariyatî şevê çû deng û baz bû dibirin. Da bêştê kenkenê wan û mazinê wan û filan û bêvanê wan deng û basê wan ev ne. Esmayê zad bû dibir here di şevê de. Heta ew saet hatî. Ew saeta ku dê derkevin, dê çine binê çiyay û li wêrê dê di ber hev bin ku dê qesta Medînê ken. Pêxember, silav li ser bin, ku bi wî hiştirek hatibû berhevkirin, hiştira wî ya Berniyas el-Qeswa siyar dibîtin û di gel Ebûbekirî de û beref rêka Medînê ve çin û rêkeka dirêj e nav gaziyê Qureyşiya de her gaziyê têne bilindkirin. Her êkê bû me Muhemmedî bînîtin yan êxsîr biketin sed hêştir bûyne. Li vêrê Suraqeyê kurê Malikî demê gulê bûy û ev deng û base deng û basekê rasteyê vî tiştî biketin û wî ha jî hebûye ji hindek mirova ku hindek mirovê di borînê çûyn li we ew li dewarê xwe siyar dibîtin û her wekî berîkanê li gel bayî diketin û da biçîtin sed hêştira bi dest xwe ve bînîtin û li dîv şên pêt wana çîtin heta li erdekî nêzîkê wana dibîn û wana dibînîtin. Belê demê nêzîk bûy dewarê wî dikevîtin. Careka dî rat bîtin da biçîtin, careka dî nêzîktir lê hat, careka dî her du destê dewarê wî çûne di axê re. Û di virê de Suraqey gazî kir. Min ê minahî divêt, min ê minahî divêtin. Ebûbekir gazî diketê te çi divêtin? Îna Suraqe berev pêxemberî ve têtin silav li ser bin. Bêşte ez Suraqeyê kurê Malikî me. Min divêtin ez digel hewe de baxivim. Xelkê me yê dibêjte me her êkê van mirova bînîtin dê sed heştira deynê. Çi bikujîtin yan êxsîr biketin. Pêxemberî sam bin berê xwe da Suraqey û Suraqey jî berê xwe da pêxemberî, herib berê xwe dana pêxemberî, nermatiyeke ecêb li dev Suraqey peyda dibîtin û ronahî dikevîte di nav dilê wî de û her wekî wê hestê diketin a di vê gavê de ne sed hiştir belkî her wekî dinya xerb carekê ya wî ye. Ev e Muhemmedul Emîn e silavit Xwedê li ser bin. Yê hade e yê rehet e yê êmin e. Ronahî ya ji nav dest û çavê wî çîtin. Suraqey pitir xwe nêzîk kir û bi dengekê tijî rastî û gotî soz û peymana bide min ya Muhammed. Ew roja ku ez tême dev te û tu xudan milkekê mezin tu dê qedrê min girî. Îna pêxemberî Samse min gote Ebûbekirî ka bo binivîse li ser parçeka hestîkî bo nivîsa û bi devê ku di rojek êtin Suraqe dê bazinkê Kisrayê wergirîtin. Di vî serûberî de ve pêxemberî tirevîtin û xelkekê bi dîv ve û di vî serûberên dê bi zehmet de îna Suraqeyê bi rengekê gelekê guhişî û ecêbgirtî mexseda te Kisrayê kurê Hurmizî Pêxember dibêjtê belê ez behsî wî dikem. Belê pêxember silavet Xwedê li ser bin rast bêjitin ku di paşerojê de Suraqe dê van bazinka raketin. Da rastiya pêxemberî diyare bîtin bo her wextekî û her zemanekî. Û roj hatin û roj çûn û pêxemberê Xwedê silav ser bin yê beref Medînê veçîtin. Pêxember silav ser bin ê digel hevalê xwe yê qesta mala mişextbûnê diketin. Rêka dirêje, qûynax qûynax e û her çaverê ne ka dê Yethrib li kî ve yê te dîtin û di rêkê de dê çi rêdan peyda bin û her ev gaziye ye Înnallahe me'ana.